بنێرن hûn li pişt min peyamnêra Rûdawê Solîn dibînin li Şamê. Di dema weşaneke zindî de îro peyamnêra Rûdawê Solîn Mihemed Emîn bibînin. Di dema weşana zindî de İsraîlê navenda bajarê Şamê bombebaran kir. Ne tenê navenda bajarê Şamê, meydana Umewiyîn, sahetel Umewiyîn, koşka serokkomariya Sûrî, navenda serokerkaniya artêşa Sûrî di dema weşana zindî ya Solîn Mihemed Emîn de hatine bombebaran kirin. Li wê weşana zindî temaşa bikin. بله هیویدار دماته باش به از یک سر دیمه نابد متا ميار تعال هون ميار خليك على الارض خليك على الارض خليك على الارض ميار خليك على الارض ميار Ev serokerkaniya Sûriye hûn dibînin ji aliyê balafirên İsraîlê ve tê bombebaran kirin, bombebaraneke gelekî bihêz bûye. Hejmarek ji kesên ku di serokerkanî de bûne jî hatine kuştin. Ev navenda bajarê Şamê ye.